Dem baş bînerê hêja, bînerê kanalê Badîniyan Saet, bînerê bernamê morkirin. Ev em hûn geştine xelekeke dî ji bernamê morkirin ku bernamekî taybet bi Êzdiya vê girêdaye. Di pêşiyê de me divêt em wekû stafê kanalê Badîniyan Saet û dîsan stafê bernamê morkirin pîrozbahiya tevaya Êzidiyan bikin ku sibê roja êkê ya cejna Cemayê ye. Dîsan berî em biçine nav babetên xwe de me stranek heye ku em ji gudarê bikin ew jî stranek ji layê hunermend Ednan Şingalî ve hatiye duristkirin li ser xerîbiyê paşan morkirin dê berdewam bin. Demekî dirêj e behsa rizgarkirina Mûsil tihête kirin. Gelo rizgarkirina Mûsil çende giring e bo Iraqê û Kurdistanê giştî û bi taybet bo Êzidiyan? Gelo piştî nemana DAIŞ di rewşa Êzidiyan berev ku veçit? Ev pirsyar û çend pirsyarê dijî ji her du mêvanên xwe hêja keyin. Berêz Hadî Babe Şêx wekû berpirsê nivîsîngeha Babe Şêx tu bi xêr hatî. Spas. Û dîsan berêz Newzad Hesen Nermo wekû siyasetmedarek. Tu bi xêr hatin bo bernameyê mor kirin. Spas be. Berî em biçîne nav babetên xwe de û pirsyarên xwe de me çend dîdarekê teyîn li ser hêvî û omêdên Êzidiya ku piştî rizgarkirina Mûsil digel rizgarkirina Mûsil de şik û paşan em ê berdewam bîn. Belê bîner hêja no jî em van dîdara bibînin li ser hêvî û omêdên Êzidiya digel rizgarkirina Mûsil û piştî nemana DAIŞ. Digel me de bin. Em daxwazê me wan ino kî hêza hadir bit rizgarkirina Mûsil de. Yani eva wekû zanên gelek cih hatine rizgarkirin wekî Fellûca û Geyara û ev menteqê dî yani malûmat digot ino xelkê me heye li destê wan de li van menteqeya keç û jin û ew belê piştî rizgar kirin kes diyar nebû me nizanî wed'ê wan çawa ne. Bes piştî Mûsil bi rastî em bawer dikin ew edet ê ku li wan menteqeya gelek jê anîbine Mûsil û ya din jî rexike din jî teqrîban nêzîkî 1400 yanî biçûk û ew ê li destê wan de ne êd ev êd zarokê êd êzdî li destê wan de li mueskerat wan li hemû rexa têne tedrîbkirin heke li Mûsil bê û heke li Reqa bê heke li kî derê bê van menteqê destê DAIŞ de em hêvîdar in ew ew hêzê ku hadir bin rizgarkirina Mûsil de yanî ev ê bigine wekû hesabatê di xwe de yanî îhtîmal piçûk derkevin bigine wekû yanî dir'e ji xwe re bi meseleyê şerî wan ya din jî heger yanî me hêvîdar in heke xita wan em nizanin çi bes eger bête tewqkirin Mûsil ji aliya ve û bête rizgarkirin îhtîmal em gelek gelek aîla bibin gelek xelkê me li destê wan de bêne rizgarkirin. Bi rastî jî diviya wekû êzidî diviya niha rîsalek heba û her cihekî çoban xitaba wan dera kir wan cihên hikûmî kiriban û cihê wan manteqa rizgar bikin da guhê wan yani çavê wan wan qîç û jina ba wê êzidiyê li wê derê û da her çend manteqa hatine rizgarkirin êzidî li wê derê wan manteqa de xwe nekirina yani rastî jî xemsarî ke li vê li vî mewduî de diviya yani berpirsê êzidiya li vî vî mewduî xwe qurbana xwe dan wek ku yani hûn bizanin yani îşa êzidiya û û yani ev gil û gazinên me hemê ji ber da ew xelk bête rizgarkirin ya ev manteqe têne rizgarkirin bê bê xelk çi fêda wan manteqe bête rizgarkirin ki ew xelkê tê de ew ew xwişk û dawekê me wan manteqe nêne rizgarkirin em daxwaz dikin yani bi rastî jî ser vî cidî ser vî mewduî cidî bisekinin her dergehekî biqutin yani kariban wî wî xelkî yani hinek hinek xelkî li wê de bin yani Malumatê ji me re tên nehu gelek xelkê me li wan menteqa de ye. Yani diviya niha diviya niha mewduek heba yani ew ew pêşmerge û û çi menta çi cêşê çi wê derê çi çi Iraqî çi Kurdistanî yani çavê xwe wan wan xwişk û dawkê me kirbana. Me gelek cara jî wekû gencê dêzidiya û me daxwaz kira yani hinek birader xwe bigihinê ku berpirsê êzidiya wekû xurfet emeliyat çê bikin da kariban dengê êzidiya bigihînin wê de dengê wan xelkê ew ê girtî bigihînin cihekî da an bêtine rizgarkirin jî. Bi rastî jî min daxwaz dikin destê xwe li destê wê vê nivîsingeha kar û barên revandiya bikin da vêk re jî hinek xelkê vê mayî rizgar bikin wan menteqa de. Ê bi Xwedê daxwaza me bi rastî me vêt me berî niha jî me dî li Fellûca gotin ku keç û ew ê me yên muxtetef destê wan de hene Felûca rizgar kirin me tiştek nedî. Got li Geyara hene dîsa rizgar kirin me tiştek nedî. Bi rastî me divê li Mûsil de malûmat ekîd hene keç û wê me êsîrê destê wan de hene. Me divê vê teqê bi rastî û bi diristî belkî wan rizgar kir. Nahêka dî ve ev ev biçûk û ew ê me hemû birine mueskeratê tedrîbê ew hemû ji xwe re dikene dir û ew me divê bi şikilekî bikin wan jî tehrîr bikin. Ne hemû wan bidine berê ku di me divê menteqê me jî bêne rizgarkirin uslûbekî î baş î munasib him bicika digel êk û em him dîsa digel êk in û em digel hikûma a merkezî ne û a îqlîmî ne û me divê bi rastî hemû pêk ve ne siraat û ew çê bibin em eqeliyet yê bibin zehiye. Wala hêvî û omîdê me li demê rizgarkirina Mûsilê. Xilaskirina an parastina keç û jin û û ew piçûkê di destê DAIŞ de mayîn. Çengo ev e bo demê du sala em dibînîn ev deverê têne rizgarkirin wek Şirgat, Geyara, gelek cî dî wek Fellûce hatine rizgarkirin û heta niho kes ji destê wan dernekeftiye. Yanî me êk keç ne li Geyara, ne li Şirgat, ne li Fellûce nehatiye rizgarkirin. Ha me divê planek bête danan. Li demê rizgarkirinê ew keç û jin û piçûk bêne parastin ji lêdana DAIŞ an ya wextê qesfa tayara yan topa bêne rizgarkirin û bêne parastin. Dîtina te ne fermi ku niha hindek berpirsên Êzidî yên ku şareza di warê serbaziyê de di xurfet emeliyatê de bane da ku wan jî bi dixwe xilas e. Ye fer bû ev tişte çunku ihtimal No gelek jê ev beşdarî dikin heke cêj bit, heke Heşd Şeibî bit, heke Pêşmerge bit. Ewan jin û keçika nêne nasîn. Heta piçûk nêne nasîn. Ev bo du sala ew piçûkê niho emrê wî şeş heft sal niho bûye neh deh saleke ihtimal nête nasîn fe ye fere yanî hindek cihetê berpirsêt Êzidiya û hindek nasêt Êzidî beşdariyê tê de bikin demê rizgarkirinê de ew kes nebêne nasîn û em şên wan rizgar bikin. Ew quwatê beşdar dibin rizgarkirinê Misir xaseten pêşmerge û ew quwatê dîl emnî me dawa heye û daxwaz dikin bi şêweyekî ciwan Musil bête rizgarkirdin çunkî kiçêt û biçikêt Êzidî xirnik DAIŞ in bi şêweyekî ciwan bêtine rêzkirdin. Belê bînerê ja spas bo her du mêvarên me ku hazir bûn hêrka kak Newzad em ji wê dest pê bikin ji te ku bêjin rizgarkirina Mûsil ku dengoyek heye yê ve çend bêjin demekê dirêj e behsa rizgarkirina Mûsil tête kirin û di van roja de jî ew dengoya çikê germtir lê hatiye. Dîtina te giringeyê çend e giştî bo Iraqê û Kurdistanê bi taybet bo Êzidiyan? Aya çî hêzê pêşdar bid rizgarkirina Mûsil de? Zor spas kak Ekrem. Rastî her bîdadê de ez wekî cenabê te jî îşaretê pê dayî. Ez pîrozbayê li Êzdiya hemû dikim bo hatina cejna cemayê. Belê bi rastî me hemû Êzdiya heta rizgarkirina kîj û jinê Êzdiya nêne dest destê DAIŞ nêne derê ekîd me çû cejn nînin belê ev rê û rismê Êzdiya tîne pêtiviyê em jî îşaretê pê bideyn. Cenabê te pisyar kir ser mesela rizgarkirina Mûsilê aya çend giring e bo Iraqê û bo Kurdistanê. Teban bo Iraqê rizgarkirina Mûsilê tiştekî gelekî giring e ji ber meselê hudûdî. Hudûdê çendîn dewleta jî teban murtebit in pê ve. Ya dijî muhafiza duwê ye li ser mustewayê Iraqê. Bo Kurdistanê jî bi taybetî ser mesela Mûsil û çawa ye girêdaye bi Kurdistanê ve ekîd Mûsil mintiqeke muhayîd e li gel Kurdistanê, hudûdên Mûsil hemû li gel Kurdistanê, sinûrê Kurdistanê ye. Heta îro rojek dakokiyek wiha ye ser mesela 140ê Kurdistan li gel hikûmeta merkezî ku ka dê çawa wan menatiqê îro roj li zimnê hudûdê muhafaza Mûsilê dê în ser iqlîmê Kurdistanê ve ser mesela madda 140ê. Ew hêzê beşdar bin di rizgarkirina Mûsil de çendîn hêz in teban. Li bîdayetê de teban em dikarîn rizgarkirina Mûsilê teşbîh keyn bi meseleke lebeke wek leba şetrencê. Amerîka çawa pêtivî bitin, çawa mesalihêt wê pêtivî bin ku Mûsil bête rizgarkirin ewan dê hosaykê herekê li Mûsil kin. Teban Tehalifa Duwelî hel bîdayetê de teban ew kontrola hemû destê Tehalifa Duwelî serokatiya Amerîka ye. Dê Amerîka serpiriştiya hemûyê ketin. Li pê wê teban hikûmeta Iraqê Quweta duwê li pê tehalifa ya duwelî, taban ew jî li gel wan Heşdi Şe'bî ye. Li pê wê têt mesela iqlîmê û beşdarbûna pêşmergeyî aya heta çendê dê hikûmeta herêmê qarit pêşmergeh beşdar bitin. Ew jî taban pêtivî muwafeqatê hikûmeta muwafeqa hikûmeta merkezî ye. Zaîden taban Heşdil Yezîdî jî heye. Ew şik cenaheke hikûmeta Iraqê îro roj jî de'ma wî cenahî diketin ku beşdar bitin. Zaîden Heşdil Wetenî li bin kontrola Ethîl Necefî û mecmûayekê de ye. Mesela giringiya Mûsil jî bo Êzidî ya teban tarîxiyên û cografiyên şik tiştekî gelekî mezin e bo me wek Êzidî. Heger tu seyrî tarîxa ya Mûsil bikey, Êzidiya hukm li Mûsil jî kiriye. Hukmê ku heta îro rojik îşaret Mûsilî jî pê den ku Êzidî Mîrza wextek hebû hukm lê kiriye. Mesela cografiyetê jî ekîd hûn hemû jî dizanin. Cografiyeta Mûsil erd û milkê Êzidiya hemû yanî exlebiya. Êzidiya aîdê Muhafaza Mûsilin îdariyên heta îro rojik teban Şingarê weta tu digehiya Başik û Be'zan û nahiya Elqûş û Êsivn û digehiya Başik û Be'zan hemû îdariyên heta îro rojik aîdê Muhafaza Mûsilin. Belê kak Newzad her behsekê heye ku hêzên Tirkî jî piştdar bin vê rizgarkirina Mûsil de ku gelek xelk jî metirsiyê dibînitin ser xwe piştdariya hêzeke Tirkî wesa di wê minteqê de ku Hebûna Êzidiya û Mesîhiya û Şebek û gelek ayîn jî jê tê dayîn kêm ayîn. Metirsî çi heye ser wan piştdariya hêzeke Tirkî bidin? Hêza Tirkî heta îro rojê teban Iraq dijî hindê ye ku hêza Tirkî beşdar bitin şerê Mûsil de û berî çend rojeke ji teban îhtîmala malûmat hebin ku qerarek derkeft ji perlemanê Iraqê ku Tirkiye beşdar nebitin belê îro rojik Erdogan hemû roj Tekrar diketin ku em dê beşdar bîn. Metirsî jî teban metirsiyeke geleke mezin e. Bi taybetî teban wek Êzidî îro roj wextê mani'ê hindê bin ku Tirkî beşdar bin, tarîxeke geleke nexweş me li gel Tirkiye heye. Tirkiye di hemû wextî de dijî Kurda hemûya bûye bi şiklekî am û bi taybetî jî teban Êzidiya çeng û çendîn firmanê me wextê li ser Êzidiya hatîne danan û firman li ser Êzidiya hatiye karkirin. Ez bawer dikim biryar ji Tirkiye û Istana Stenbolê teban hatiye derkirin. Belê Êzidî ditirsin ji hindê. Belê Şêx em di nav dibînin Şêx Hadî no kak û ew nakin. Şêx Hadî beriya çend roja tu piştdar bûyî kongrekî de li Hewlêrê. Ka tu ma behsa wî kongreyî bike ew kongre ser çî bû hatiye kirin bêjin parêzgerê Mûsil amade bû gelek kesa dî jî hazir bûn. Ew kongre ser çî bû babet ser çî bû? Pêşakî spas wekî we hema amaje pêdayî cejna cema ye. Bes rastî ez cejna rizgarkirina kiçên Êzidiya bi tenê dê li xwe pîroz kem. Ez jî çû cejna li xwe pîroz nakem û li kesî Êzidî jî pîrozî nakem. Rê û resmên olî jî ew tiştekî taybet e. Rast e berî çend roja ku Li Hewlêrê ku mutemerek, konferansek hate girêdan, li dinyayê de konferans bi kêmasî lazim e heşt saet bin. Belê ew konferansa saet û nîv bûn. Yanî hema tixarîbî jî tiştekî gelekî bêxêr û lawaz û zeîf bû. Amadebûyên wî wî konferansî mihafiz yanî walî wekî careke û Êzdî gotî ê Mûsil bû. Li gel gelek esker û serokê civata Mûsil Beşar Kêkî bû, li gel nûnerê Serok Barzanî Îsmet Receb bû, serokê polîsên ew serwerê polîsên Mûsil ê amade bû û gelek sedehan kesên dî û belkî dikarî bêjî bi nêzîkî 40 serok, hoz û eşîretên Ereba ew jî amade bûn. Te got lawazî, boçî lawazî bû? Lawazî çunku yê diyar bûye lawaz bû yanî bi rastî jî ji ber naveroka wî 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 konferansî wisa hate diyarkirin yanî ku piştî ku yanî ayeta Quranê xwendî û deqîqak ser ruha şehîda û ev selam cumhurî û yanî wê saetê de rabû çi kir Ewî ku dema ku behsa dewrûberên kar û bar û dewrûberên Neynewayê kirî, ewî berî filmekî wethayîqî nane ser. Filmekî wethayîqî behsa kê derê kir? Bes behsa nav Mûsil kir. Ê zerermendiya ku ji derveyî Mûsil heta îro ji nava Mûsil bitir e. Yanî Şingar wêran e. Ew hîç yanî wêran e wêran e. Başîk, Behzan, gundê Şebeka, gundê Kakeya, gundê Turkmana, Til Efer we yanî heta başûrê Mûsil jî zerermendiyek ya xelkê keftî. Hîç ew belê ew filme êk şiwan. Ya duyê ku dema ku ewî mihafizî yanî parêzgeyê Mûsil ku hat piştî ku saeta xwe temam kirîn ewî rabû û ew filmê wesayîqî Beyana xîtamî wesayît mutemerî xwendîn, tu dê bêjî qayim eve mihafizê Zîqar e ne yê Mûsil e. Yan şik Êzidî tabiî bacerekî Yûnanî ne yan bacerekî Efrîqî ne ne tabiî Mûsil in. Hîç kelîmek jî behsa Êzidiya nekir. Taban ew jî wek hestê Êzidiyatî û hestekî bo yanî bo min her çend ez kem met heyecanek û ewekê de ez rabûm yanî min ba kirê. Min gotê yanî wekî erebî taban min bi kurdî ez dibêjim. Min gotê bi sekine cenabê parêzer sekinî û min gotê ez dixwazim ku ku tu bo min mesîr yanî rojbêşeya ya wan keç û jinên êzdiya êd ku hatîne windakirin bo me diyar key yan boçî te diyar nekir yan te boçî behsê nekir. Ewî hîç yanî kesî ya dî wê min bakira serokhozên ereba min gotê erê serokhozên ereba wextê hûn xwedanên şîmet û keramet û vê ewê bin gelo keç û jinên me nav destê to da ko veçûn. Fa wextê ku tu dibêjî lawazî lawaziyeke mezin bû bi rastî. Ya duyê hezirbûna êzdiya. Şêx me peywendeke dê bizivin ser Belê bînerê jano jî ji dikarin bi rêya wan jimarên ser şaşê peywendiyê me bikin û li ser babetî rawestin û hêvîdarîn ku ji babetî dernekevin. Peywendiyek me heye. Alo, şev baş. Alo. Şev baş Newaf. Dem baş kak Ekrem spas. Belê kak Newaf heka tu me behsa wê bijin ew hazir bûna we li Hanover ku ser piştevaniya Nadiya Murad û keçên Êzidî ka tu me behs bikey kurtî ser wê we çî daxwazî hebûn we çî name gihande cîhanê. Kak Ekrem spasiya we dikim û Bi xêr hatina mîhvanê te jî dikim stodyo de. Em wekû gencê Êzidî li Hanover kom bûn li yekî heyvê heyva deh li roja sebtê ji bo piştevaniya xwişka me Nadiya û hemû Nacîa te. Yek ji xitwatê me ew bû em piştevaniya Rîsala Nadiya bikin û pîrozbahiya Nadiya bikin ji ber cayîza Nobel ji ber li efo cayîza Nadiya Birî li Umam el-Muttehide Newal Hesne û em piştevaniya wê bin ji ber Nobel û her cayîzeke dî û me û her wisa me rîsale gihande alemê û cîhanê ku em çawa keç û xwişkê xwe îstîqbalê dikin me merekî şerefî çêkir bi kula me îstîqbala xwişkê xwe kir û me me her wisa me daxwaz kir û me rîsalek ji alemê re şand. Û her yekî ka sûreteke na baş me bibînê ka em çawa dikin ji keç û xwişkên xwe re. Belê kak Newaf we kî pişdar bûn di wê de? Ay hendek berpirsên welatê Almanya pişdar bûn gel we yan na? Yani xelkê Almanya pişdar bûn gel we kesek? Belê gelek xelkê Almanya jî gel me sekinî bû û her wisa cerîda Hanover hatibû û gelek suhef û dî jî hatibûn û em ji bîr nekin me divê em spasiya şurtayê Elmanya jî bikin çawa bi me re sekinîn û çawa qedr û qîmet dane me bi rastî û em spasiya her yekî bikin hatî li wê weqfê de sekinîn careke dî spasiya qenatê we jî dikin. Memnûn spas bo peywendiya te Newaf ji welatê Elmanya li Hanover. Belê Şêx heke tu. Bimre. Hazirbûna Êzdiya li wî konferansî de ez dixwarim bêjime te ew kesên hazir bûyîn cenabê Qayimqamê Şingalê bû î amade bû û endamên meclisa yanî civata parêzgehê û civata nahiya Zêlka û û Elqûş û çend kesyan ê Şingarê û hindek ji wan endamên yanî wek Êzdî li gel Seyda Hisên Hesen Nermo Endam Berlemanê Iraqê ew jî amade bûbû û çendeha roşenbîr û kesayetiyên Başîk û Behzanê. Başe helewîstê we çi bû? Ew ev êzî tu hazir. Helewîstê we çi bû ku piştî we diyar diyar bû ku behsa êzîyan hatiye kirin? Û hindek endamên hizbî êt çend hizbên Kurdî wek Partî Demokratî Kurdistan, Yeketî Nîştimanî Kurdistan, wek Hizbî Şûî Kurdistanî Ev kesan ev kesine şendek jê amade bûbûn. Ez jî wek berpirsê bîro ew mekteba Baba Şêx ez amade bûbûm. Li gel du kesê dî li gel min amade bûbûn. Dema ku me dîtî yanî ku ewî hîç behsa Êzidiya û Êzidiya ke wekî berî çendeke min gotî ku min dît Êzidî xelkê bacêrekî dî ne, xelkê welatekî dî ne, kes li vê vê parêzgeha vî vî kabrayî nîne. Û bi rastî jî ez nabêjim hemû kes serok hoz û ew ê erebat amade, ez hemûa pê tawanbar nakim, bes behrebitir ji wan serok hozên ereba yanî êd ku min dîtîn daişî bûn. Belê. Yanî êk ji wan serok eşîretê xatûnî ye, daişî ye. Yani Muhammed û filan û filan û hemû bahra bitir ji wan hevalên Daişin. Ya duyê serok mihafiz bi xwe birayê wî birayê mihafizî ew ew kurmamê wî ya emîrê Daiş e. Yani ez dê çî ji wê hîvî min hebit. Îzen ez bi xwe wextê ku min her çend ew hawar û qalabalix û û min ekirî ez lê ney poşmanim xwezî min bitir jî kiriba min qarîba bitir jî bikem. Belê ji aliyekî dî jî ve ez çi ez bê hêvî me ji ber ew yê ku min dijayetiya wî dikir ew bi xwe birayê Daişekî ye. Yani ew dê çî min hîvî ji wî hebit. Belê Şêx em bişînin Kak Newzet. Kak Newzet weko diyar ku gelek dever bi vê talî hatine rizgarkirin. Bijîn Felûce, Geyara, Şirgal ev nehatine rizgarkirin. Aya hindek keç û jinên Êzîd tu wê prosesê de hatine rizgarkirin yan ne? Ededekî gelekî kêm bû Kak Ekrem. Ededekî gelekî kêm bû çenku ewan piştî hikûmetê hikûmeta Iraqê hicûmî ser van deverê te gotîn cenabê te îşaret pê dayî ewan ew kîj û jinê Êzidiya rivandina Mûsil. Yanî exlebiya jin û kîjê Êzidiya Mûsil dane îro roj û Beşekî gelekî mezin ji teban tano jî li Sûriya ne. Windek jî teban îhtîmala geleke mezin e, gelek kîj û jinên Êzidiya bo derveyî Iraqê jî hatîne rewanekirine ji der Sûriya jî teban bo hindek dewleta çeng û sûka ya ya firotina kîj û jinên Êzidiya Reqqa sûkeke geleke vekirî bû bo hemû dewletên Erebî êd ku îro roj piştevaniya DAIŞ'ê dikin ji bin ve bin ve teban çend dewletên Erebî wê hene bi taybetî jî teban Siûdiye û Qeter û û dewletê dî jî piştevaniya DAIŞ dikin ji bin ve bin ve yanî mesela. Belê wekû êzdî hûn wekû êzdî ê metirsiyek heye sibê Mûsil bite rizgarkirin ku dîsa çû keç û jin û zarok Mûsil de nebînin? Wellahî ekîd e. Ez tesewira hindê dikim belê dê bînit êk nuqta. Silbiyat û îcabiyatê hemû tişta wê diheyn. Îcabiyata wê îhtîmale xelkê Mûsil bi qaritin bi wasta kîj û jinê êzidiya Xwe ji mesela dadgehê rizgar ketin. Yanî kîjo jinê Êzidiya bi kirritin û wextê Mûsil bête rizgarkirin ew kîjo jinê Êzidiya bînin teslîmî malê xwe malê wan bikin bêjinê eve me wê dikirîn û me te'delê nekiriya da bite tiştekî gelekî muhim ku ew yanî ew başiya xwe li beramberî Êzidiya peyda kin. Belê tirseke geleke mezin heye piştî rizgarkirina Mûsilê ew kîjo jinê Êzidiya Êt Mûsil de bêne rivandin, piçûkêt me êt destê DAIŞ de îhtîmala geleke mezin e bine dirû beşerîye li beramberî hicûma Mûsilê. Belê Şêx, te behsa wî kongreyê kir ku helewîstê xwe ji we da diyar kirin. Tu nabînî bêjin kongrekî hosa bêjin konferansekî hosa de ku li Kurdistanê de û li Hewlêrê paytextê Kurdistanê ku behsa Êziyan ête kirin ku ew kongreşek Êziya be lazimî girêdayî be. Aya çi metirsî îro heye ma di vî kongreyê de no behs nîne aya metirsiyek heye ser paşeroja Êziyan ku piştî rizgarkirina Mûsil û nemana DAIŞ? Pêşekî ez berî çendeka me wefdek çêkir em çûn lîwa Necim Ebdullah Cibûrî Qayid Emeliyat Neynewa. Hazirbûna pêşîmamî li gel wek pêşîmamê me ê pêşîmam Nu'man bû ez bûm û yanî em Neqîb Rexdan bû yanî muneseqê eskeriyê mekteba. Em çûyne wê derê me gotê Cwamêrî yanî gelek got yanî hemû tiştekî baş jî got. Gotê yanî heta ew li kê derê de danên, kê derê de veşêrin heta eger ew di nav sinûrê Iraqê de bin Gotî em dê êk û êk wan înîn. Taban eve dilxweşiyeke bo me dike yanî. Eve dilxweşiyeke ne tiştekî dîye bes ez xwe ez gelekî reş bînim. Elbel yanî me niho nêzîngî nêzîkî 4000 kîjî yanî ew kesên ku hatîn û nehatîn yanî 4000 kîjî me bitir eger nema bin jî ne kêmtir e. Yanî ji 3700 heta 4200 kiçî yanî yê me ye. Bes wî 4200 î ez qet bawer nakim li piştî rizgarkirina Mûsil Yanî eger 400 kîj bêt em gelek vê tit memnûn bîn. Eger 400 bêt. Ko ko Çon tu zanî yanî tu bêjî yanî em em hemû jî bêjin û nebêjîn bo çi dibêjim te zî reş bînim. Yanî geyara berî hemû kê. Geyara ez ez êk jê me min mutabeeya kirî el geyara du kîjê bi tinê tatîne diyar kirin. Ev êk. El şergat yanî min heta dengî tescîl kirî hey. Dikarim yani bîn me derê jî bo hemû gelek xelkê. Yani ya duyê me îtîsal ya kirî li gel hindek kesayetiyê di nava Şergav de gotiye kiç û jin li vê derê gelekê tey. Baş e Şergav hate rizgarkirin yek mirov lê ne diyar nebû keçek jî diyar nebû. Ne jinek, ne zelamek, ne kîjek, ne piçûkek, ne kurek. Îden manavê eger eve dê çi lê ew ew serok hozên ereba ew yê ku hatîne li Hewlêrê ew yê ku niho li Hewlêrê rûniştî yanî bin bin alaya ya pîroza Kurdistanê de rûniştîna bi tenahî yanî heq ba ew ê ku ê ku berî berî DAIŞ ew îna vana dadgehê zextek li wan serok hoza hatiba kirin got be yan hûn dê kîjê têzdiya înin yan vê hûn şûna wan kîja hûn jî biçine di cihekî de heta ku ev kare bête kirin. Bes mixabin diyar e ez wisa dibînim min rêz û hirmet heye bo hemû taban ez çû cara îslamê ez tehm nakim bi vî tiştî ez bê welatî welatekî berella û bêqanûn ez tawanbar dikim bo vê serhatiya hatiye serê Êzdiya. Eger ev welate welatê Iraqê welatekî yasa ba û welatekî hikûmet heba û siltatê tenfîzî û teşrîî hebane û serweriyeke durist li serê vî welatî de heba, ez bawer dikim çu carekî jeke Êzdî û kurekî Êzdî holê nehat. Yani hûn me tirsê de ne ku ew nêzîkî sê 4000 wextî te gotî. Ez gelekî reşbîn im. Ku çêbit gelek. 400 mînin nemînin. Yani heke 400 500 li Mûsil bikefte destê me em vê tu memnûnê wan bîn. Belê kak Newzad em diçineke bên piştî nemana DAIŞ. Ku piştî Mûsila dête rizgar kirin, piştî deverê dî dêne rizgar kirin meten Başik û Behzane, Şingale. Dîtina te dê çawa bi Êzdî jiyana wan, paşeroja wan dê çawa bitin heke DAIŞ nema mertebin çok. Wallahi mişkile ne DAIŞ e. DAIŞ berim nemanê ve wê çitin. Mişkile fikra DAIŞ e. Yani ev fikra ya îro roj di serê DAIŞ de mişkile we hatiye ya we hatiye di serê gelek kesê daxilî Mûsil de û dexilî hemû menatiqê ku di bin desthelata DAIŞ de ye. Mişkîla me ne di DAIŞ de ye, mişkîla me ne di quweta eskerî ya DAIŞ de ye, mişkîla me di fikrê DAIŞ de ye. Çawa diêtin em îro roj li Iraqê bitin û li Kurdistanê bitin muharebe fikrî bikeyn, ne muharebeke eskerî bikeyn. Muharebe eskerî tiştekî gelekî tebîî ye, hemû kes dikarin beşdar bitin, xasan bi taybetî ew meseleyê serbazî dikarin beşdar bin di şerî de, bes di şerê fikrî de dê çawa bitin. Lew Êzidiya heta îro roj şik û piştî DAIŞ şik metirsiyê de. Taban Êzidî di metirsiyê de ne ji ber mesela fikrî yanî hemû Êzidî îro roj di tesewirekê de ne ku piştî DAIŞ îhtîmaleke geleke mezin e piştî deh sala jik dîsa her bêt û fikrekî dî rabitin û çend hezarekî dî jî me bikujitin û em berib bi dinyayê ve bikevîne ve. Lew îro roj wek Êzidî em daxwazeke geleke giring ji hemû dinyayê dikeyn û em li hêre jî piştevaniya xwişka Nadiya Murad dikeyn ku bûye sefîra ya Umma Muttehîde. Em piştevaniyê dikeyn ku hîmaya duwelî bête bête menatiqêt Êzidî ye. Yanî heger hat û û quwetêt eskerî jî nêne danan, belê biryareke li Umma Muttehîde û Emrîka û dewletê tehalif duwelî piştevan bin, bêjin ev menatiq ne aîdê me ne û nabit kes destdirêjiyê ser biketin. Em it mihtacî hindê ne, heger hat û quweta eskerî jî nêtin, em it mihtacî ne qerarek yan biryareke geleke muhim ji qibelê Emrîka û dewletê cîhanê bête danan ku eva minteqeke muherrem e nabit kes îro roj heta çend hezar salê dî jî bitin, sed salê dî jî û dused salê dî jî kes destdirêjiyê ser van menatiqa biketin, da êzdî şiûrek peyda bitin. Yanî eger hîmeya duwelî nebitin, qet tesewir neke êzdî tu wê baweriyê de bin ku bi zivirne menatiqê xwe. Hîmeya duwelî heke wekî te de derkin jî keka xwe hê bêjin hêzên serbazî jî nên yan jî çekê giran jî nêtin biryarek derkevitin ku cîhan hemû bizantin ku eva bûne tabiî van ê me destdirêjiyê ser wan neketin. Piştî rizgarkirina Mûsil kake girem. Tu wê qenaetê de be cografiyeta minteqê bi şiklekî am dête guhartin. Taban ev e sed sal ser tifaqiya Sykes Pîko hate yanî derbaz bû. Tu xwe zanî tersîma hidûda li dinyayê xirekê hate danan. Yanî cografiyeta minteqa Şingalê dête guhartin te bivê te nevêtin. Çendîn menatiq heyne heta sinûrê qezaya Şingalê ekîd dête guhartin. Yanî ew teayişa em dibêjîn, ew tesewiratê em dikeyin lazim cografiyet, ez ê tesewirê dikim cografiyet û hidûdê ê qezaya Şingalê dête guhartin. Lew Êzidî pêtivî hîmaya duwelî ne îro roj biryareke duwelî hebitin û piştevaniya Emrîka û hemû dewletê cîhanê ku diyar kin bo dewletê dayir me dayire Iraqê ew ê dest îro ke destê xwe dirêjî Iraqê dikin û bi taybetî ser Êzidiya çî Tirkiye bitin û çî Îran bitin û çî Siûdiye û û ev dewletê dorûberê Iraqê û bi taybetî jî teban heta Iraqê jî Menatiqê Sinî ku îro ke roj sinûrê Sinî li gel sinûrê menatiqê Sinî li gel menatiqê Êzdiya ye lazim bigehne qenaetekê ku her her wextekî hebidin ew destdirêjiyekê ser Êzdiya bikin. Dewletê cîhanê dê li beramberî wan sekin û dibîjnê bisekinin ev menatiqet mehmî ne û ciyê wan li dinyayê heye. Belê şêxeka min nefsa wê pirsiyarê ji te bikeyn piştî nemana DAIŞ çi lê hête kirin bo êzdiyê baş e yanî? Welayî ez tiştekî dî belkî rast e axiftina kak Newzadî û filan bo mesela hîmaya dewelî ez ez hîmaya dewelî ne tiştekî yanî yê rasteqîne ye tenê bo ku êzidî bêne parastin ji dewr û berê xwe. Ji ber tiştekî hera mezin. Kurdê bisulman nehatiye fêrkirine ku hestê neteweyî wan hebit ku heta min ji bisulmanekî Siûdiyê bigirit. Bêje tevey wekî minî Kurd e. Wê fêrî hestekî hestekî hatiye kirin ku bo wî bo Kurdê bisulman meselen Erebekî Sûdanî bi gelekê bo wî fertir e ji Êzidiyekî xelkê Dihokê. Ew Êzidiyekî xelkê Şingarê. Ew xelkê Şêxan. Ez teb'en dîsa ji ez hemû Kurdê bisulman nadime bes fikreya wisa ev ê. Fe bo min ez bînim rojbînîna baştir tecriba Montenegro li wextê Yoguzlafya hatiye parçe parçe kirin gotine Montenegro gotê vê tû li gel Maqdonya bin yan li gel Albanya bin. Gotê min li gel her duka nabî. Gotê boçî? Got Umam yanî Îtîhad Ewropî û Umam Mutehîde. Gotê bana hûn bisilman in we bes bisilman in. Gotê rast e bes gotê Kosovo yanî teb'en gotê Sîgoyne ne yanî qereç in û gotê Maqdonya jî rast e bisilman in bes qewmiyeta me ne yek e û tiştên me ne yek in. Em niqarîn gelêk bijîn. Lewmanê jî bo min ez dîtina min ez belkî bo min Ev tişte xelkek bi fikrê min bikene dibêje tecriba Montenegro bo Êzdiya qet nayête çêkirin. Bes ez dibînim Çiyayê Şingarê baştirîn nimûne ye bo bite ku nimûna Montenegro Cebel el Eswed lê bête çêkirin û ne hîmaya duwelî û ne filan yanî teb'en çendeha sal yanî heta eger xwe wekê wekê bite yanî mehmiyeke Umam Mutehîde wekî mehmiyeke cîhanî li dinyayê Ev hemû Êzidî yanî menteqa Şêxan û menteqa dijî hemû biçine di wê derê de û bila li wê derê bijîn. Bila bêne bila bila welat Şêx ew menteqa welatî başî ki behzan ve bila bo bo vî xelkî bit û bila biçit. Eva raya min e. Bes Êzidî hemû biçine di Şingarê de û eva teban meseleke şexsî ez sosa dibînim. Bo min Cebel el Eswed bite Cebel Şingar. Belê kak Newzad tu wekû xelkê tu ji xelkê bêjîn qeza Tilkêfî wan derka ser wan ew silsileke nêzîke nizam Nêzîkî çend kîlometreke dûr ji terorîstên DAIŞ. Diger rizgarkirina Mûsileke bêjîn çî metirsî ser van gunda dê hebitin. Ew gundê mesela Doxate, Xetare, Sirêçke, ew gundê ser wê silsileyê ku nêzîkî DAIŞ. Ew metirsiyek dê ser jiyana wan hebitin gel rizgarkirina DAIŞ, gel rizgarkirina Mûsil? Ekîd taban. Heta îro roj taban Babîrê, cema'a Babîrê Weta tu digehiye gundê Nifêriyê û Xetar û Doxat û Sirêşke û Xewşaba, ev gunda metirsiyeke geleke mezin li ser wan heye. Çengo her hawinekî hebitin îro roj DAIŞ berdetin, diqarit bigehînte nîveka Doxata, diqarit bigehînte gundê Xetarê, diqarit bigehînte Mucemea Babîrê û Sirêşke û Xewşaba û Nifêriyê. Yanî ev silsila gundê tê zidiye. Yanî îro roj. Baş pê te çî bêde kirin baş e da bine Wellahî ez ez dibînim rizgarkirina Mûsilê wextê bêt û û Bite qeyd tenfîz teban saet sifr ta îro roj elan nekiriye ev tenê bes axiftin e ser televîzyonê û qenewatê medyayî heker hat û ev tişte bête kirin ez tesewir dikem ew gunda eker ailet jê bêne çol kirin tiştekî gelekî baş e jin û kiç û piçûk yanî zarok bi tenê ne zelam jî jê derkevin wekî care berîn û ka em rabîn gundê xwe çol keyn û xelkek me tehem ket ku em niqarîn li beramberî her mewceke hebitin bi sekinîn. Yanî ew gunda wextê bêne çol kirin. Her kesekî bi qar çekî raketin bimîne. Her kesekî çekî raketin çengo îro roj rizgarkirina Mûsilê bo hemû kesî ye giring e. Belê piştî yanî hemû kesî bo Êzidiya giringtirîn tişt e ew e ku îro roj em bi şeref û bi xîret û bi namûs beşdar bîn şerê Mûsil de ku de em qarîn nuqta êkê beşdar bîn bo rizgarkirina kîj û jinê di Êzidiya ya duwêjik fikrê întîqamê di serê me de nîne belê ka ew kesê îro roj desteyî bi xûna Êzidiya xûna Êzidiya û Êzidî kuştîn em jî bikarîn beşdar bîn û întîqamekê bikeyn ji ber şeref û namûs û xîreta me ya hatiye birîndarkirin. Belê me peywendeke heye paş em zibirnê be. Êvar baş. Kak Newaf. Diyar peywendiya qutbî. Belê Şêxekan bêne pisyara dî ku diviya rolê civata ruhanî niho di vî demî de çî be ku xelkekî xwe hazir diket bo rizgarkirina Mûsil ew hêzên xwe hazir dikin bo rizgarkirina Mûsil rolê civata ruhanî îro çî be? Min cewab dî. Ji ber civata ruhanî civateke mirî ye. Civateke şelel e wekî mirovekî mirovekî şelelê girtî dê yanî dê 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 çî çekî hilgirit û dê çî silehê hilgirit. Ne çek. Ne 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 fikrî ew şelele fikrî jî heye yanî. Yanî civata ruhanî yanî her ji ewilî ji teb'a mîr wê li Almanya kurê mîrî yê li Almanya wekîlê mîrî yê li Almanya Babê Şêx pîremêreke yanî mixabin ez niqarim tiştekî dî bêjim we re yanî kî ye civata ruhanî? Civata ruhanî çar kes in. Belê. Çar kes in her çar kes durist nedizanin bixwînin, nedizanin binivîsin, nedizanin mutabaa exbara bikin, nedizanin yanî ez ne ku ez îhanekê deme civata ruhanî bes ez dibêjim civata ruhanî civateke meşlûl e. Wekî mirovekî şil niqarit çû karî biket fe ez bînim yanî bo min gelek zehmet ez vê pisyarê cewab bidim. Dost tamam. Me peywendê kir em bizevrînê be. Êvar baş Emîn. Belê zor spas kek Ekrem êvar baştir xêratina mêvana tên her duyê yên berêz kem ku noke li dest te amade li stodyoyê helbet jî babetê te hilbijartî babetekî germ e digel germeyatiya bêjîn Rizgarkirina Mûsil e û paşeroja Êzidiyan di vê rizgarkirinê de çawa bit û rizgarkirina wan kes û jinên me yên Êzidî heta noka destê DAIŞ de me. Helbet jî têr û teselî her du mêvanan jî behsê çawanî û pêşeroja Êzidiyan di rizgarkirina Mûsil de kir. Kek Hadî wekû rêveberê nivîsîngeha Baba Şêx îşaret tiştekî giring de min divê ez îzafekê li ser bidim ku ew jî Kak Ekrem wek wî îşaret pê day li Geyare bid an li Şergat bid heger du kiç an bêjîn her xêzanek jî her dike rizgar kirin erê il berî vê gavê digotin ev deverên ku bêjîn nêzîkî Hemam Elî heta Şergat heta Geyare bi sedehan kes û jinên êzdî wekû me li nivîsîngehe revandiye li li Duhokê guhdariyê çendîn wan mextûfa kiriye an wan ciyate kiriye ku gotîne me Çendehan kiç û jinên me ê rawaneyî van devera kirîne û li wê derê meyne di destê DAIŞ de. Erê rizgarkirina wekû Kak Hadî jî îşaret tê deyî rizgarkirina du keçe tenê bes e. Merem jî çi ye? Eger eger hene ku evan kiç û jinên dî yên êzî bi revîn ne derekê çî meremên ên dî ên siyasî jî didan armanca heye ku hetanoke jî evan keç û jinên êzî diyar nakin. Ev e ser kê dikevit. Li aliyekî dî ve jî gerimkirina rizgarkirina Mûsilê erê noke tehalfa diwelî ji aliyekî ve û dîsan hêzên pişikdar rizgarkirina Mûsil çi li Iraqê bit û çi ji aliyê Kurdistanê ve bit ne merem em bijîn ku diviya nûnerekî ji civaka Êzidiyan bi taybetî ji Meclisa Ruhanî ya Êzidiyan digel wan pişikdarî kiribe ku do bizanîbana ka pêşeroja van Êzidiyan Dê çi lê ye piştî rizgarkirina Mûsil? Dê dê êne rizgarkirin, dê çi lê hên, dê çawa pêşwaziyê kin, dê kî li gel wan bit? Tenê min tiya ez dem îzafe ser her du Baş e spas bo rojnamevan Emîn û evê peywendiyê û van pirsyara. Belê Şêx her wekû Kak Emîn jî daya diyarkirin ku tî ser peyvata ku Min gelek gelek min gudarî Belê gotî li Geyara Şêx Hadî gotî du kesekê te hatine du kes du kes tenê te hatine diyarkirin û metirsî heye ku ser Mûsil jî ku em tiştekî nebînin tê de. Pirsyara wî ya dî ew bû ku diviya noma behsa civata ruhaniyê ziya jî kir an ku Ne ne me civata diviya êk ji wan yanî her diviya ku ew wek Kak Emîn jî dibêjin kesekî ji wan êkî şareza di barê serbaziyê de Digel di xwefa emeliyat de be gel her hêzeke piştdar bitin. Yanî her hêzeke piştdar be di rizgarkirina Mûsil de diviya êk ji civata ruhanî tê de be ku zanîbane ku êzdîşek yê li gel wan ê, êzdîşik mafê xwe yê digerênê ew dikin ku keç û jîrê wan jikê destê DAIŞ de bêne rizgarkirin. Yanî piştevaniyan hebe kirin. Ma bo çi min gote te yanî civata ruhanî min rêz heye bo re yanî civateke meşlûl e wekî mirovekî şil yanî me yanî wek nivîsgeha Bavê Şêx Ma zabitek neqîbe, neqîbekî eskerî ye, me yê kiriye resmiyen bi kîtaba dewletê, me yê kiriye munessiq. Yanî wek erebî munesseq el-merce el-dînî ew munesseqê babê şêx xas bo umûrêt eskerî li gel wezaret el-dîfa we bi kafet teşkîlatiya we li gel wezaret el-daxiliye kafet teşkîlatiya we li gel riaset el-wezara we li gel riaset el-cumhuriye we li gel riaset el-eqlîm we riaset hikûmet el-eqlîm. Evan hemû ka me te jî me du zabitê dane. Êk rayda rayda pêşmergeyê ye ya wek munesseq li gel hikûm yanî wê êk jî neqîbe ey eskeriye li gel hikûmeta Iraqê. Me ev her du. Ey hêşta jî tu dibêjim gelo rolê we çi ye hûn çî dikin? Yanî dema ez me kîte mesela roj wextê ku hicûma geyara saet êk şevê telefona me kir. Gotî ez vê vê şevê ez yê li gel yanî li gel îtîsal li gel qaîd emeliyat taxivî li gel zibatê yanî daîra îstîxbarata menteqê yanî got em wê hemû mutabeat dikeyn bes tiştek nakefte destê me. Boçî ji ber ew keç û jin ne wê têne revandin geleka wê li gel xwe diben yanî wextê têne çend têne daîrê de wê li gel xwe tîne daîrê de. Erê ew hemû dêne yanî berî çendeka xeberek hat ku bara bi tirş wan Wê di mueskerê Xuzlanî de li Mûsil. Belê. Bes gelo heta rast e, heta çi hedî ev peyva rast e ku keç û jinên Êzdiya li mueskerê Xuzlanî ne? Û ya duê bila li mueskerê Xuzlanî bin. Ma hekel negahne destê min ez çi lê bikim? Wextê nên ne zivirin, wextê neynin lê bila niho Meclis Ruhanî xebera yanî ser axiftina kak Emîn bila Meclis Ruhanî niho şûna zabitekî Du zibbatê êd ku ji eskeriyê û qediya eskerî fehm bikin, bila şûna ku me neqîbekê hey neqîbek bila niho emîdekî êzidiya li gel sê zibbatê dî çar zibbatê dî heyeke tensîqiya xas li gel qaîd emeliyat neynewa li gel mudîriyet îstixbarata Iraqê li gel mudîriyet mixaberata Iraqê li gel heyea erkana ya Iraqê ya cêşî li gel Emîndariya Giştî ya Wezareta Pêşmergehî ev hemû tişt kirbane ku rabene çawa her wextê hicûm li geya re çêbû. Eger dema hicûm li geya re çêbû, eger ew ew hey'a ye nêzîkî wan ba ew dê xwe bitir bi kîj û jinê têzdiya ve te'bînin. Dê xwe bitir pê ve mandî kin. Ê teb'an wekî pezekî bêxwedan û kes lê nîne. Heman ho du du bizinê di min yê di nav pezekî de hinda bûyn. Ê wextê gurg bê tu wî pezî hemû bi dest şo ez di her du bizinên min jî li gel wî çim. Belê kak Newzatakan bêje pirsiyarê ku piştî bêjin piştî rizgarkirina Mûsil ew terorîstên DAIŞ'ê yên ku dest pişt harîkariya DAIŞ kirîn ê xelkê Mûsil bêjîn û piştî nemana DAIŞ ev bi dîtina te dêne dadgehkirin yan jî dê bêjin wekî bi erebî dibêjin afallahu ama selef Ew xûn û şeref û namûs û ew erz û eyala, ew milk û malê hezarate ji Iraqê bi taybet Êzîdiyan jî dê di ber avê de çit. Taban berî berî cewabê ji pirsiyara te bikim min diviya ji ber Şêx Hadî ser mesela Meclisa Ruhanî taban ewa çû dewr nebû berî noke ji wextê bîdayeta DAIŞ û DAIŞ hatiye êre û daxil bû şeref û namûs û xîreta Êzdiya birî. Mîrî hindek mubarra dan gotî ez zî nisax im û nizanim niqarim bêm. Ez di wê qenaetê de bûm heke mîr ser neqalê ji hatiba, el mefrûz hatiba Iraqê. Bes evet zivir te êk nuqtê. Taban wek îdafek bo axiftina ne wek îdafet bo axiftina ya Şêx Hadî. Taban meclisa ruhanî mecliseka hizbiyatî ye, ser esasê hizbiyatî ye. Ji der meşlûliyetê her li bîdayeta 2003 hemû e'dayet meclisa ruhanî bîma fîhim mîrê ê şêxa û tu gehiyeka kî şiwanê kiçkoket meclisa ruhanî de ser esasê întîmaetê xwe yê hizbî çûn lew hevkarê hizbî keftine tê de û êzdiyatî dûrî dûrî êzdiyatiyê bûn. Ji ber hindê şik bûne meclisekî îmirî. Îmirî ye teban îro ke roj. Pisyara cenabê te jî teban ew kes neke aya dê efallahu amma selef bi teban em hîç bi rengekî em qebûl nakeyn. Heker hat û piştî rizgarkirina Mûsilê ew kesêt îro roj şeref û namûs û xîreta êzidiya li erdî dayîn û kîj û jinêt êzidiya birîn hîç rengekî jî êzidî qebûl nakin. Heker hikûmeta Iraqê neket û hikûmeta Kurdistanê neketin me dewletê cîhanê hemû dergehet bo me divekirîne. Ne berî ne berî noke wextê firmanê ser êzidiyet hatine danan û bi hezarata êzidiyet hatine kuştin, êzidiya nediqanîn rolekî bibînin ku biçine mehakimê duwelî. Îro roj êzidî li hemû dewletê cîhanê hatine belavkirine, yek dewlet nemaye. Heger hat û Kurdistan yan Iraq piştevan bitin, em êzidî hingî rolekî gelekî baş dê me hebitin li beramberî hindê. Dê em bêjîn heger Kurd piştevan bin û evê axiftinê bêjin, em dê bêjîn me me'nawê şerefa me ne DAIŞ biriye, şerefa me Kurda biriye. Me'nawê hikûmeta herêmê heger hat û her dîsa her dîsa hikûmeta Iraqê jik hikûmeta Iraqê jik heger. Evê qanûnê tetbîq ketin em dê bêjin hikûmeta Iraqê û şîe bin û sinne bin û her kesekî hebitin ewa şerefa Êzdiya biriya ne DAIŞ biriya. Lew em efallahu emme selef qebûl jî nakin û nakin nahîn ew tişte jî çê bidin. Belê Şêx Hekab Kurtî bo me behs kir ew derêxistina beyannamekê birî çend rojeke li cem mezarê Şerfedîn ji layê hindek Êzdiyan ve hate diyarkirin ku ji bo derêxistina PKK yan YBŞ yan her hêzeke diyê li vê derkê hebit. Dîtina te ew wext de bû ku demê wê bû ku ev beyane bête derketin yan ne? Na. Boç. Na û boç ji ber ew ne erkê min e. Ne erkê, ne erkê meclisa ruhanî û ne erkê êzdiya ye. Ew erkê nîzamê dewletê ye. Wextê sibay Kurdistan ew hikûmeta Iraqê sibay dibêjin şerê DAIŞ û filan û hemû kes nema. Çû DAIŞ ma wekî gotî nema û û xilas û silta dewleta Iraqê kefte ser menteqê yan silta Kurdistanê bi duristî kefte ser menteqê. Hengî Kurdistan wek dewlet ew wek hêz wek yanî sistem yan ji Iraq wek dewlet heqê xwe yê hey pkk derê xist, Yeketî derê xist, Partî derê xist, filan derê xist eva tiştekî tabiî dewletê ne tabiî min e. Ew ne karê yanî heta min yanî ez ne li gel wêkê bûm amade bûna babê Şêx Boyê derê ez ez ne li gel bûm. Bes hindek eger hatin û û em amade bûyîn bes pa çende jî wek derfetê ewê da me nehêla yanî ez yek jê bû min Rûdaw pal veda û min Kurdistan 24 pal min nehêla me nehêla keşik bêt ber û babê şêx babê şêx însanekî pîremîr û dînî û karûbarên olî ye şolê wî ne ew karên siyasî ez ne li gel wê kêşî bim amade bit bes pa amade. Belê wek hava ji dine derke ku demê me nema kak Newzat ma bi kurtî peyva te dima yê çi ye? Wallahi peyva min heker hat û rizgarkirina Mûsil bêtin li mefrûda Êzidiya dewrekî gelekî mezin hebitin çengu berî hemû kesî şeref û namûs û şeref û namûsa me wa çûyî. Yanî Êzidî careke dî fikrê nekin ku pişt ve bizivirin. Her wextê bêt û rizgarkirin dest pê biketin pêtivî em hemû beşdar bîn û em biçîne Mûsil de da em Ne meselet întîqam e, da em şeref û namûsa xwe ji destê wan bînine derê û piştî hingî jî em bixarîn teamulê ka dê çawa teayişê ji keyn. Belê Şêx Hadî peyva te dime ya çi be? Ez dêm hemû partî û siyasiyên Kurdistanê, xelkê Kurdistanê fêrî kurdîniyê bikin. Eva peyva min yanî bo wek xelk bo Kurdistanê fêrî kurdîniyê bikin da ew kurd ew xelkê Kurdistanê bi qarit li gelêk bijît. Eva êk. Ya duyê ez hîviya min ji dewleta Iraqê jî Xelkê Iraqê fêrî muwatanê bikin da ez pê bihisêm ku ez însanek ez mirovekî Iraqî me da ez bikarim di vî welatî de bijîm. Eger eve nebit dawa lêborînê dikim cê me ne Iraq e û cê me ne Kurdistan e û em neşên vî welatî de bijîn. Belê spas bo her du mêvanên min Hadî Babe Şêx wekû berpirsê nivîsînga Babe Şêx, dîsan Newzad Hesen Nermo wekû siyasetmedar e ku îro piştdar bûn di bernameyê morkirin de. Gelek spas. Belê bînerê hêja em noj hatine dimaya vê xelekê ji bernameyê morkirin heta çarşemweke dî babatekî dî mêvanekî dî di bin çavdêriya Xwedê de bin.